Beriya ev êrişe dest pê bikin, êrişên Îsraîlê bo ser Îranê, îtir nûçeyên serekiyên me zêdetir li ser Sûriyeyê bûn. Foksa me li ser Sûriyeyê bû. Yanî foksa cîhanê hemû li ser Sûriyeyê bû. Çûn Sûriye taze îtir ji rejîma Beşar Esedî temam bûbû, Ehmed Şer û hêzên wî hatibûne ser hukmî. Îtir gotûbêj û guftûgo zêdetir di nava Sûriyeyê de hebû. Lê piştî ev şerê dest pê kiriye heta niha Sûriya bêdeng e. Yanî êriş li ser Sûriya nîne û foks li ser Sûriyeyê nîne. Nizanim sibê roja Sûriyeyê ber bi ku de çi. Yan Sûriye çawa xwe nizîkî vî şerê diket yan van aloziyan diket yan karîgeriyên vî şerê li ser sibê roja Sûriyeyê dê çi bin. Welîd Çolî vekûler li navenda Firat ji Qamişlo şêweyeke rasta xwe dê digel me da bîtin. Berêz Çolî êvar baş destpêkê bizanbîn Sûriya çawa temaşeyî van nakokiyan û van pêşhatane diketin di Rojhilata Naverast de. Êvar baş, silav û rêz. Bêguman Sûriye jî beşekî bandor e ji vî şerî yanî em yanî eger em nebêjin rolek wêna heye çimkî negiyayê wê asta ku karibe rolek wêna di vê vî şerî de bî ya jî di van guhertinê ku çêdibî di Rojhilata Navîn de taybet di herêmê lê bandor e yanî niha piştî ku ji xwe ku derbasbûna Amerîkayê ku di şer de em zanin yanî herêm vebû ji aliyê Îranê. Îran mumkin e heta yanî bargehê Emrîkî yê ku bi Bakur Rojhilatê Sûriyê hene ê hingî nêzîkî heta hundirê Sûriyê hingî nêzîk hatin demê dawî piştî hilbijandina Esedê mumkin e Îran wan jî bike yanî ber bi çav bigire û ew bike yanî îstihda bike wan. Ji aliyê din de yanî helwest helwesta siyasî diyar e ji xwe ku normal e ku hikûmet hikûmet desthilatdara Şamê a ku ana yanî belkî eger ne eşkere bijî piştgirtiya Îsraîlê di vê meselê de vî şerî de lê li hesabê wê tê çimkî yê dijminê herî sereke ji xwe dibîne Îranê û destketiye yanî destkiya Îranê herê yanî wek em dizanin şerekî Ser 14 salar di orta vê muxalefeta ku hebû û yanî pêgirtên Îranê di dirê Sûriyê taybet rejîma Sûriyê wek em dizanin girêdayî bû pê ve Hizbullah pê girêdayî bû ana jî filûlê gog hene ya jî bermahiyê gog hene Hizbullah wana bi temametî yanî wek dibînî ji xwe re armanc e. Hikûmet desthilatdara Sûriyê yanî bi taybet wek hikûmeta gog heyî, wek serokê Sûriyê, wek sîstema Sûriyê gog ana ava bûyî li ser vî asasî ava bûyî. Ji bo wê jî yanî. Berêz Çolî, weke te jî amaje pê kirî ku heta niha Sûriyeya bêdeng e yan Sûriye nebûye beşek ji van aloziyan e. Heta niha temaşekar e. Duhî Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê amaje vê yekê kir ku Îsraîl di nava Sûriyeyê de alîkariya çend grûpan diketin ji bo lawazkirina desthilata nû ya Sûriyeyê ku mebesta wî Ehmed Şerê bûye. Û li bîra te têtin dema Trumpî seredana Siûdiyeyê kir Rojhilata Naverast digel Ehmed Şerî kom bû. Di kombûnê de Behsa vê yekê kiribû ku pêwîst e Ehmed Şere yan desthilata nû ya Sûriyeyê beşdar bîtin ji tifaqa yan ji rêkefnameya Îbrahîmî. Pisyar eve ye, Ehmed Şer û ew kesên digel Ehmed Şerê yan desthilata nû ya Sûriyeyê dê bîte cihê baweriya Îsraîlê yan bîte ew faktere ku metirsî nebîtin li ser asayîşa Îsraîlê yan Îsraîl bi heval û hevbend û hevkarê xwe bizanîtin? Yani İsrailê di ew qenaetê İsrailê de esasen yani bêdengiya wê ji alî desthilatdara Şamê de yek jê ev bû yani ev gog ev emeliya leşkerî gog di dijî Îranê bi kar tîne gog pişta wê serrast be ji aliyê Sûriyê de. Na yani belkî li wê astê tesbît nekirin berî vê desthilatdarê tevî gog yani ew ê wê ser henê. Mulahezatê wê ser hene û Îsraîlê tim jî dibêjît bêhêvî di radîkalê tineyî di îslamya îslama radîkal de tineyî ku karibe ewlehîkê temametî ya jî bi giştî ku ji ser sînorên pêk bî. Tirsa Îsraîlê jê heye lê Îsraîlê wek derfetekê dayê di vê demê de ku karibe yanî nêzîka wêna nebe ku bi hilweşînê ya jî mesela mumkin heta astekê ew parastî bijî. Ev ji alîkî ji aliyê din de Îsraîl û Tirkiye esasen nakok in li dirê Sûriyê. Yanî belkî niha Îran lê zêde bû di meselê nakokiya de. Çimkî Tirkiye xwe. Wek mirêkekê ji Îranê li xwe dibîne di herêmê. Yanî wek Îran hilweşiya eşkere dibêje Tirkî dibêje hilweşiya ez jî diçim. Yanî dawiya wek wek dewlet Tirkiye ew jî dikeve xeterê diya jî dikeve armanca Îsraîlê. Li gorî ew yanî li gor nerîna rayedarên Tirkî bi wî rengî lê dine. Niha ana yanî ev mesele tev li hev bûye bi rastî. Yanî ji alîkî de hikûmeta Şamê him danûstendinê bi Tirkiyê re bi rengekî stratejî dike û him jî bi Îsraîlê re jî dixwaze ku xwe nerm bike, karibe nû heya astekê yanî ewa xwe erkanê xwe pêk bîne di Şamê de û karibe armancê xwe di Şamê de pêk bîne ê ê demdirêj e. Ji bo wê ji bo wê jî ev jî yek ji sedemê ku bi tedî bêdeng e, nade diyarkirin bi rengekî yanî diyar wek helwesta Tirkiyê çilo Tirkiyê helwesta xwe yê eşkere dide dibêjî ez dijî vî şerî me. Ev şeraya şerekî yanî Îsraîlî tê de wek dibêje bi alî berfirebûnê dirin, dagirkeriyê vî rengî wê tarîf dike û dibêje em qebûl nakin yanî. Baş. Kewate berê çolê. Ew siyaseta ew siyaseta niha Ehmed Şer'e yan bijin Şam cêbecê diketin li hember van alozî û pêkdadanên Îranê û Îsraîlê. Siyaseteke baş e bo siberoja Sûriyeyê? Yanî em nikarin bêjin siyasetek demdirêj baş e, lê em karin bêjin li gorî nerînên wan, li gorî xuteyê ku ew datînin, xutetê ku desthilatdara Şamê dayî bi taybet yanî tîmê ê şere got yanî kêmanî di dema ana de ew jêr baş e ku bêdeng bî yanî. Bale. Bûbûre ew bizanim birêz Welî Çolî dengî wî nema. Ti neca kêşe di înternetê de dirust dibin. Spas birêz Welî Çolî ve Kuler ji navenda Firat ji Qamişloyê ku li Qamişloyê bi awayekî rastê xwe digel me bû derbarê siyaset û têrwanîn û têgehiştina Sûriyeyê li hember van aloziyên ku niha dirust bûyne taybet di navbera Îranê û Îsraîlê de.